Li Tirkiyeyê moleta dersên bijarde ku biryar bû di 21 rêbendanê de xilas bibe ji aliyê Wezareta Perwerdeyî ya Tirkiyeyê ve ji bo heftê Sibatê hat dirêjkirin. Bi wê biryarê re ji xebat û çalakiyên ku xwendekarên polên pênc, şeş, heft û heştan ji dersê Kurdî agahdar bibin û hilbijêrin jî berfireh dibin û berdewam dikin. Hereketa Zimanê Kurdî Hez Kurd jî di 21 rêbendanê de li ber mizgeftan belavok belav kirin. Endamê Hez Kurdê Erol Hişyar jî balê kişand ku gelek welatî ji hebûyîna vî mafa agahdar nînin û ew jî wek dildarê zimanê xwe hewl didin da ku zarok û welatî wî mafî bizanin û bi kar bînin. Xwest ku îro mija cemî ku bela bû înê de ez hebekî belavok belav bikim seba ku miletê Kurd zimanê xwe yê Kurmancî û Zazakî bi hevdara hilbijêre. Seîdê Kurdî dibêje ziman fikê dêra perwerdeyê ye, fikê dêra exlaqê ye û biriqa îşqa netewî ye û dara behîşta tûbayê cennetê ye. Dibêje geleka Kurd zimanê xwe hîn bibin, em jî geleka vana perwerde bibin. Îro firsetekî fermî heye, em wî geleka em baş bixebitînin. Di 21 rêbendanê de hemwext li dibistanên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê werzê yekem yê perwerdehiyê xilas dibe û karne ango encamnameyên werzê tên belavkirin. Hevserokê duyemîn şaxa Sendîkaya Kedkarên Perwerdehiyê Eğitim Sena Diyarbekirê Fesîh Zîrek jî ragihand ku di zimanê zikmakî de perwerdehî mafekî ye û divê hemû gel jî jê sûd werbigirin. Zîrek balê kişand kêmasiya mamosteyên Kurdî û daxwaz kir ku wezaret wan kêmasiyan jî li gor pêwîstiyan têkûz bike. Ji bo wê ku weke alîkar çi distê me be em wê dikin. Di wî warî de îro mamoste tune ne. Mamosteyê ku ji alî fermî de weke çîkewan hatibin weke mamoste hatibin peywerdarkirin tune ye. Niha di daxuyanî de jî hate ziman di tevdê Tirkiye 75 heb mamoste tevdî Kurmancî û Dimilî bi hev re. Yani li 80 bajar tu bifikirî 82 bajar tu bifikirî li tevdê welat em bêjin tu lê nêrî 75 heb însan yani têra çê bike. Em vê jî bixwazin bi bîr bixin. Yani kes li wê dibistanê hebe tune be. Dibe ku yekî ku nikaribe bide jî hebe. Ev nakeve pêşiya wê ku ew zaroka wî mafê xwe bi kar bîne. Partiyên siyasî û saziyên sivîl û civakî helmetên waneya Kurdî girîng dinirxînin û balê dikişînin ku hefteyê du demjimêr bes nake, lê wek destpêk û ji bo diyarkirina pêwîstiya perwerdeyiya zimanê Kurdî bi diyardeyan aşkere bibe dersên bijarde yên Kurdî gelek girîng in. Sıdıq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.